Ez Abdullah Tewfîq Abdullah me û îmam û xetîbê mizgefta Hecî Amînayê me li Batîfa û me wa dest bi vî şolî kirî ku nivîsîna miriyêt ku menteqa me belê me'elesef ku ji 82ê heta ku gehiştî 95ê teqrîben min gelek nivîsî bîn hemî hatin sotinê û em ji derve bîn û neman. Yê resmen ku li dev me heyîn ji 92ê heta 2021ê nûke hazir in çiyê hewce bibe ji çê telefona me biket em dê înşallah bêjînê kanê kengî mire û mirovê te. Belê kerem ke. Aleykum selam rahmetullah serçava bira kerem ke bira te çi şol heye? Belê belê te nasim kerem ke. Belê ez zan bavê te kengî mire. Bêjim bo te. Belê. Bavê te Xwedê jê razî bit. Heştê heyva heft 2017 çûy ber rehma Xwedê. Gelek wê telefonên me dikirîn û taybet menteqa Bêgova û ku ez 14 sala li wêrê bî min gelek li wê li wêrê nivîsîn gelek cara telefon bo me tatin kirin meselen bavê xwe em nizanî kengî mire an şayet wefata wî em nizanî min deqîq bavo gotî wî çûn mehkemê wî navê nivîsî bavê xwe an da xwe. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والآخرة خير لك من الأولى. و karê min ê dîtirî ku ez şolek dîtirê jî dikim ji not û 75ê heta vê gavkê çî jinka min meher kirî lêkî min navê wî nivîsî ka navê wî çi ye û jinka wî şikiye û xelkê kîrê ye. Hemî de min tomar kiriye. Min karê dîtirê jê kirî û ez min dersit xwandîne li Zaxo piştî hingê ez bîn pêşmerge li gel Mela Husên Marînsî piştî hingê gundê me rakirîn ez hatîm Batûyfê li ber dikanekê û min ez ew bîm piştî hingê em derketin çûn ji derve dîsa ez çûm kehniyatiya û ez wekî pêşmergekî bîm her wasa piştî em çûn Îranê jî min gelek şolê dikirîn min îlana kirî tercümatiyê min a kiriye Kurdî Farsî Erebî.